نێچیروان بارزانی سەرۆکی هەرێما کوردستانê hatine cejna serê sala nû ya Ola Êzidiyan li tevaya xuşk û birayên Êzidî pîroz kir. Serokê Herêma Kurdistanê dê peyama pîrozbehiyê de got. Cejna serê sala Êzidiyan çarşema sor bê germî li tevaya xuşk û birayên Êzidî lê Kurdistanê û lê cîhanê pîroz dikim. Hêvîdarim cejnê bi aramî derbas bikin û her sal bi xêr û xweşî vegerê. Herwiha serokê Herêma Kurdistanê dê peyamê de got jî. Dê vê cejnê de careke din tevaya xuşk û birayên Êzidî pişt rast dikin ku heta revandiyeka Êzidî mabe hewlên me ji bo rizgarkirina wan û diyarkirina çarenivîsa wendayîyan wê ber dewam bin. Nêçîrvan Barzanî got jî piştevaniyê lê mafên Êzidiyan avadarkirina cihên wan û misokeriya aramî û tenahiya wan dikin û ji bo vê yekê jî berdewam li gel aliyên Iraqî û navdewletî kar dikin. Dê peyama pîrozbehiyê de Serokê Herêma Kurdistanê serber kir û got cejna îsal mixabin dê demekê de hat ku hîna jmareyeka mezin ya xuşk û birayên me yên Êzidî jiyana xwe lê kampan derbas dikin. Em birêz û pêzanînê lê xwaragiriya Êzidiyan dinêrin û hêvîdarin cejn û helkeftên bên di rewşên baştir de vegirin û tevaya Êzidiyan bi aramî vegeriya bene serwar û cihên xwe yên avadan kirî. Dê dawiya peyama pîrozbehiyê de Serokê Herêma Kurdistanê got ku bê vê helkeftê careke din xuşk û birayên xwe yên Êzidî hemî ol û netew pêkhatên gelê Kurdistanê pişt rast dikin ku weke hertim Kurdistan wê warê lêborînê hevqebûlkirinê û pêkvejiyaneke aştiyane bimîne û em hemû pêk ve parêzerên vê kultûr û mafên destûrî yên gelê Kurdistanê bibin.